Dema xweş be bînerên hêja îro 25 Gulan 2021 ji rojan jê roja sêşemê bûyer û geşedanên herê sereke û herî balkêş yên li seranserê cîhanê me ji we re pêşkêş bikin. Bilê em ji Iraqê dest pê bikin xwepêşandanên li Bexda û bajarên din yên Iraqê her ku diçe berfireh dibin. Serokwezîrê Iraqê xwest xwepêşandêr werin parastin. Hêzên ewlekariyê jî ragandin ku derdora qada Tehrîr wan çar kesên bi çek kirine binçavan. Kuştina çalakvan Îhab Weznî li Iraqê rê ji xwepêşandanan û şoreşeke nû ya li dijî hikûmeta Kazimî re vekir. Di serî de li paytexta Bexda û gelek bajarên din yên Iraqê Bi hezaran kes daketin qadan û daxwaza hilweşîna hikûmetê kirin. Serokwezîr Iraqê Mustafa Kazimî fermana parastina xwepêşandîran da hêzên ewlekariyê. Kazimî xwest ji bo parastina xwepêşandîran tedbîrên tund werin girtin. Li aliyeke din her wiha şaneya şer ya Iraqê bi daxuyaniyekê ragihand ku hêzên wan çar kesên li qada Tehrîr ya Bexdayê çek pê re bûn binçavkirin. Li Kerbela yê heştê Gulanê Îhab Hezwîn li ber deriyê mala xwe ji aliyê kesên nenas ve hate kuştin. Kuştina wî bûbû sedema nerazîbûnan. Li Iraqê di mijdara 2019 an de ji xwepêşandanên girseyê hatin lidarxistin. Di wan xwepêşandanan de nêzî 600 kes hatin kuştin, her wiha bi dehan hatin revandin û bi hezaran jî birîndar bûn. Belê ji serokên mafyayên Tirkiye Sedat Peker ku bi nîjadperestî û alîgiriya AKP'ê dihate naskirin di nava demên dawiyê de li dijî beşeke ji endamên AKP'ê kiryarên wan eşkere dike. Wezîrê Karê Hundirîn yê Tirkiye Süleyman Soylu yê ku herî zêde di hedefa Peker de ye xwest îdayên derbarê xwe de vala derbêxe lê li cihê valaderxistinê Soylu kete ber guhertina îdayên derbarê wî de û mijar da guhertin. Dayîna parêzvanan ji bo Canan Kaftancıoglu ya CHP'yî got, bi peyamekê Soylu bi derewîn bi nav kir. Bu şirketimin Kia Jeep diye bir arabası vardı. Derewker. Ger gef nebû, di vê navberê de ji wî ya mezintir gef tune ye. Beriya wî, ji ber çi Mistasoya parêzvanên taybet girtiye? Ger piştre dem were dayîn, ez ê mafê xwe yê bersivdayînê bi kar bênim. Rêveberê Ragihandin û Kampanya Rêxistina Efû ya Navnetewî Tariq Beyhan jî piştî van axaftinan bersiva Soylu bi van gotinan da. Fakat bununla birlikte bugünkü davanın bütün süreci de. Berovajî îdiayên birêz Soylu, fikarên me yên îşkence, danûstandinên xerab û windahiyên bi zorê hene. Ez li vir parve dikim. Beyhan têkildarî êşkence, ravandina kesan û danûstandinên xirab rapora ku Rêxistina Efûya Navnetewî derbarê Tirkiyê de amade kirî jî weşand. Ozcan hat. Ozcan di peyama li ser hesabê xwe yê Twitterê ev tişt anî ziman. Yeni lüks araç alımı ihalesi açanlar da kendileri. Süleyman Soylu li cihê hesabê de ketiye li pey rêyên xwe xelaskirin û rojevguhertinê. Têkildarî hemû îdiayên ku derbarê birêz serokê me de derew û nerast in. Em daxwaz dikin ku di heman qenalê de bi heman rojnamevanan re birêz Davutoglu sibe bi şev mafê xwe yê bersivdayînê bi kar bîne. Artık tahammülümüz yok noktasına geldiler. Sanmayın ki samimiler. 17 milyar zarar etmiş Türk Hava Yolları'na yeni lüks... Berî bînerên hêja Wezîrê Karê Derve yê Tirkiyê Silêman Soylu her çiqasî xwest bi pirsên heyî bireve jê lê rastiya ku derdikeve pêş û îdayên ku têne kirin. Dide xuyakirin ku çi qasî qirêjiyeke mezin di destê faşîzma AKP'ê li Tirkiye û li Bakurê Kurdistanê de heye. Her wiha yek ji bûyerên ku herî zêde Wezîrê Karê Hundirîn yê Tirkiye Suleyman Soylu ku xwest xwe pê mezin bike, rewşa ewlekariya ku qaşo li nava Tirkiyeyê ye û qala vê yekê dike, di nava sê çar ango çar heta pênc salên dawiyê de ti bûyereke tundiyê li xaka Tirkiyê di dema girtin û binçavkirinê de pêk nehatiye. Ji ber vê yekê jî Ajansa Nûçeyan ya Mezopotamyayê bi belge dîmenên vê yekê bi raya giştiyê re parve kir û çawa ku hêzên ewlekariya hundirîn ya Tirkiyê bi fermana nîjadperestiya faşîzma AKP'ê bûyerên bi tundî li dijî bi taybet gelê Kurd yên li Bakurê Kurdistanê bi kar aniye. Belê yek ji van agahî ango belgeyên ku ji aliyê Ajansa Mezopotamyayê ve hatiye parvekirin, Di derbarê bûyera ku duyazdehî Sibata 2017 an de ji ku li herêma Mêrdînê pêk hatibû li gundê Xerabî Bavê ku wê demê jî di rojeva cîhanê de ango di rojeva Kurdistanê de bi taybetî ciheke berfireh girtibû. Di rojevê de jî wê demê hatibû diyarkirin ku çawa îşkenceyeke zêde li şêniyê bi navê Abid Yakut hatibû kirin. Di bûyera wê demê de bi qasî 39 kes hatibûn binçavkirin wê demê zarok jî hatibûn binçavkirin zarok jî di nava van 39 kesan de hebû û herî dawiyê jî derketibû pêş ku çawa ku bi awayeke hovane polîsên faşîzma AKP ango polîsên Süleyman Soylu Wezîrê Karê Hundirîn yê Dewleta Tirkiyê çi bi serê şêniyan kiriye. Belê her di heman çarçovê de em belgeyeke din in ku ji aliyê Ajansa Mezopotamyayê ve hatiye weşandin bi bînerên xwe re parve bikin ku ew jî bûyera ku di çar heta şeşê cotmeha 2017 de li gundê Ortaca ya Molayê pêk hatibû ku di wê demê de jî êdî ji girtîgehê bigerin ku polîsên AKP'ê di girtîgehan de îşkence û zextê li kesên ku binçav kirine digire. Li nava rê kesên ku binçav kiribûn cilê wan jê kiribûn û bi awayeke hovane jî kesên ku li Molayê wê demê hatibûn binçavkirin bi awayeke hovane îşkence li wan kiribû û ev yek jî wê demê bi nûçeyên ku di çapemenî hem ya beşeke muxalifên Tirkiye û hem jî wê demê di bûyeran de me jî weke nûçe di nûçeyên xwe yên giştî yên danê êvarê de parve kiribû. Belê yek ji bûyera ku herî zêde ya di wê demê de jî derketîbû pêş û wêneyên xwe deng vedabû bûyera ku di nehê Hezîrana 2017 de ku li bajarê Wan yê Bakurê Kurdistanê bû ku di wê bûyerê de jî çar şêniyên ku ji gundekê yê bajarê Wanê yê Bakurê Kurdistanê ji aliyê polîsên faşîzma AKP'ê ve hatibûn girtin û ji xwe di wênan de jî xuya dike hovîtiya ku Süleyman Soylu Wezîrê Karê Hundirîn yê Tirkiyeyê dibêje tundî û bi ti awayî li ser kesê ku hatiye binçavkirin nehatiye, di wêneyan de jî xuya dike ku di wê demê de Abdulselam Aslan yê 32 salî, Cemal Aslan yê 53 salî, her wiha Halîl Aslan yê 48 salî û Necdet Baysum yê 29 salî bi awayeke hovane ji aliyê polîsên dewleta Tirkiyeyê ve hatibûn derbkirin. Yek ji wêneyên ku herî zêde di çapemeniyê de cihê xwe girtî jî wêneyê Osman Şîbe û Servet Turgut yên ku dewleta Tirkiyê çawa ku leşkerê wan ew ji helîkopterê avêtibûn jî ji xwe tê diyarkirin. Di heştê Îlona 2020 de li navçeya Şaxê ya Wanê polîs ango leşkerên dewleta Tirkiyê du gundiyên bi navê Osman Şîban û Servet Turgut girtibûn li helîkopterê kiribûn û piştre jî Ji helîkopterê avêtibûn di encama vê yekê de Şîban bi awayeke giranî birîndar bûbû û her wiha Turgut jî ji ber ku birîna xwe ya pir giran êdî jiyana xwe ji dest dabû. Ew çapemeniya ku muxalif ango çapemeniya Tirkiyê ya ku hewis ya ku bi fermana Serokkomariya Tirkiyê tevger dike wê demê bûyer nedîtibû. Rojnamevanên Mezopotamyayên ku ev bûyer çopandibûn ji aliyê Wezîrê Karê Hundirîn yê Dewleta Tirkiyê ve bi mijara propagandaya rêkxistinê dike hatibûn binçavkirin. Belê her wiha em bi belgeyeke din ango belgeyeke din ya ku ji aliyê Ajansa Mezopotamyayê ve hatiye parvekirin li ser gotinên Wezîrê Karê Hundirîn yê Dewleta Tirkiye Süleyman Soylu ku Tirkiye weke bax û bustan gul û gulistan dabû diyarkirin parve bikin. Ew jî di bûyera sihê gulana 2020 de careke din li navçeya Rezan vê carê ya Amed ya Bakurê Kurdistanê bû ku Muhammed Emîr Cora ji aliyê Polîsan ve di dema ku bûye êrişeke li dijî polîsên dewleta Tirkiyeyê de pêk hatibû, vê carî polîsan Muhammed binçav kiribûn û di wêne de jî tê xuyakirin ku çawa êrişek ango tundiyeke bi awayeke hovane li ser Mihemed hatiye kirin û herî dawiyê jî em bi bûyera jinên têkoşer ango bûyera ku Rojbîn Sevîl Çetîn Kaya ku di. 27 Hezîranê de dema ku ji aliyê vê carê polîsên dewleta Tirkiya dagirker ve têne binçavkirin. Ji wêne jî tê xuyakirin ku bi awayekî hovane îşkence lê hatibû kirin lê tevî vê yekê jî Sevîl derket pêşiya çapemeniyê ango derket dîmenek parve kir û asta hovîtiya ku polîsên faşîzma dewleta Tirkiyê li ser vê yekê pêk tîne jî bi raya giştî ya hem Tirkiye û hem jî Kurdistan û hem jî ya cîhanê re dabû parvekirin. Ev beşeke ji belgeyên ku ajansa Mezopotamyê parve kirî ku di van belgeyan de jî bi aweke berfirehî ceh û dîroka bûyeran hatiye vegotin û di belgeyan de careke din bal hatiye kişandina li ser vê yekê faşîzma ku ji aliyê polîsên dewleta Tirkiyeyê ve li hem li Bakurê Kurdistan û li Tirkiyeyê jî têne kirin. Me ji ev belgeyên ku ji xwe di demên derbasbûyî de me bibînerin re bi nûçeyên di wê demê de parve kiribû lê careke din weke belge derxist li pêşiya Wezîrê Karê Hundirîn yê dewleta Tirkiyeyê Sileyman Soylu ku ev belge jî hemû ji aliyê ajansa Mezopotamyayê ve hatibûn parvekirin. Berî bînerên hêja her bi heman nûçeyên xwe yên cîhanî em dewam bikin. Piştî agirbesta navbera Filistîn û Îsraîlê Amerîka ketiye nava hewldanên piştevaniyê Wezîrê Karê Derve yê Amerîkayê Antony Blinken bi armanca domdariya agirbesta ku di navbera aliyan de jî berê xwe da Îsraîlê. Antony Blinken di vê çarçoveyê de gihişt paytexta Îsraîl Tel Avîvê. Blinken ji aliyê hempişeyê xwe yê Îsraîlê Gabi Ashkenazi ve hate pêşwazîkirin. Blinken di vê geşta xwe de wê tevî Ereb, Îsraîlê bi Filistîn, Misir û Urdunê re jî danûstandinan pêk bîne. Tê texmînkirin ku Wezîrê Karê Derve yê Dewletên Yekbûyên Amerîkayê piştî hevdîtinên bi Serokwezîrê Îsraîl Benyamin Netanyahu û Wezîrê Karê Derve Ashkenazi bi Serokê Filistînê Mihemed Ebas û Serokwezîrê Mihemed Aştî re jî hevdîtinan bike. Êrişên Îsraîlê ya li dijî Mizgefta El Aqsa ya Qudisê û plana derxistina şêniyên ji taxa Şêx Cerrah bi darê zorê ji malên wan aloziya navbera aliyan de zêde kiribû. Ev yek bûbû sedema destpêkirina şer. Piştî 11 rojan ji şer bi zextên Dewletên Yekbûyên Amerîka û navbeynkariya Misrê 21 Gulanê agirbest hatibû ragihandin. Greater stability and reduce tensions in the West Bank and Jerusalem, to support urgent. Bilê her piştî ku Belarûsê balafira ji Yewnanistanê diçû Lîtvanyayê bi zorê li Minsekê danî û rojnamevaneke muxalîf yê li balafirên ku bi hatibû siwarkirin binçav kir, Yekêtiya Ewropayê qada hewayî ya li vî welatî girt. Koşka Spî jî daxwaza lêpirsîneke zelal kir. Li Holanda, Polanya, Lîtvanya û Letonya û gelek welatên din jî li hemberî van kirinên Belarûsê çalakî hatin lidarxistin. Lîderên 27 welatên Yekîtiya Ewropayê li Brukselê li hev kom bûn û biryar dan ku balafirên riyên hewayî yên Belarûsê nikarîbin bikevin qada hewayî ya Ewropayê. Lîderan bang li riyên hewayî yên Yekîtiya Ewropayê jî kirin ku li ser qada hewayî ya Belarûsê nefirin. London û Kîevê qada hewayî ya Belarûsê beriya niha xistibûn nava lîsteya reş. Riyên hewayî yên Fransayê Lufthansa, SAS û Air Balticê her wiha gelek riyên hewayî yên mîna wan ragihandibûn ku wê qada hewayî ya Belarûsê bi kar neynin. Li gorî rêxistina Eurocontrol her hefte nêzî 2000 balafir li ser qada hewayî ya Belarûsê ji bo bazirganiyê difirin. Добрый день, меня зовут Роман Протасевич. Вчера я был задержан сотрудниками МВД в национальном аэропорту. Rojnamevanê muxalîf Roman Protasevich ê 26 salî û hevsera wî Sofya Sapaja di balafira riyên Air de bûn ku roja Yekşemê bi zorê hatibû daxistin. Her du jî li Mînîskê ne. Тогда многие, народ нас поддержал, у нас не было другого выбора. Нам надо было спасти. Yekîtiya Ewropayê beriya niha Serokkomarê Belarûsê Alexander Lukashenko jî di nav de 88 endam û heft saziyên rejîmê xistibû lîsteya reş. Welcome to a more full briefing room. Double the fun. Berdevka Koşka Spî Jen Psaki jî li ser mijarê berteka Washingtonê nîşan da. Di daxuyaniya çapameniya rojane de Psaki got, Bûyera ku ji bo girtina rojnamevanekî ku balafira navbera du welatên Yekîtiya Ewropayê dayîne rawestandin balkêş e. Ji bo zelalkirina bûyerê pêwîst e di zûtirîn demê de em daxwaza lêpirsînekê pê bawer dikin. Binçavkirina rojnamevan Protasevich li Holanda, Letonya, Lîtvanya, Brîtanya û gelek welatên din bû cihê hêrsê. Belê her dîroka hevdîtina di navbera Serokê Dewletên Yekbûyên Amerîkayê Joe Biden û Serokdewletê Rûsyayê Vladimir Putin de jî eşkere bû. Li gorî nûçeya ku Ajansa Associated Press parve kirî, Koşka Spî û Kremlînê plan dike ku meha bê civîna Biden-Putin li Cenevreyê pêk were. Hate destnîşankirin ku dîroka 15 şazdehê Hezîranê ji bo lûtkeyê hatine nirxandin. Wê plansazî di civîna vê hefteyê de li Cenevreyê navbera şêwirmendên ewlehiya neteweyî ya her du welatan de were encamdan. Biden piştî aloziya di navbera her du welatan de 13 Nîsanê li welateke siyemîn di peywendiyeke telefonî de bi Putin re pêşniyareke civîneke dualî kir. Piştî wê tîmên Koşka Spî û Kremlînê ji bo hûrgiliyên lûtkeyê dest bi danûstandinan kirin. Li Maliyê piştî ku hikûmet hate avakirin serokdewlet û serokwezîr ji aliyê leşkerên ku heşt meh berê darbe kiribûn ve hate binçavkirin. Li Maliyê piştî ku hikûmet hate avakirin serokdewlet Bahîn Nedaw û serokwezîr Muxtar Uwana ji aliyê leşkeran ku heşt meh berê derbas kiribûn xistin leşkergeheke Kayta ya nêzî Bumkayê. Rêyadareke leşkerî yê ku nexweste navê xwe eşkere bike diyar kir ku Serokdewletê û Serokwezîr li leşkergeheke Kayteyê ne. Tê diyarkirin Wezîrê Parastinê Suleyman Dokar jî li heman leşkergehê ye. Serokdewletê yê hatibû hilbijartin Îbrahîm Bubakar Keita hejdeh tebaxa 2020 de ji aliyê albayên darbekar biribûn heman leşkergehê û îstifakirina wî hatibû ragihandin. Heman albay vê carê siyasetmedarên ku ew anîbûn ser peywirê jî dîsa ji er girt. Albayan hejdê tebaxa 2020 de dîsa hikûmeta demkî ava kirin û leşkerên teqawîtbûyî Ben Neda û Muxtar Ouanna jî ji yên sivîl kiribûn serokwezîr. Piştî zextên navnetewî leşkeran soz dabûn ku di nava 18 mehan de desthilatdariyekê bidin kesên ku hatine hilbijartin. Di hikûmeta nû de wezîrên parastin, ewlekarî, rêveberiya herêmî û aştiya navneteweyî di destê leşkeran de bû. Belê bînerên hêja me hewda di nava 20 deqiyan de bûyer û geşadanên herî sereke ji we re parve bikin heta roja pêşemê bînin di nava xêr û xweşiyê de her şad û bextewar bin.